شواطا د سالên borî de bandoreke mezin li zeviyên çandiniyê yên welatiyan kir û di encamê de zirarên mezin gihiştin milkên wan. Îsal bi armanca parastina zeviyan ji Şewatê hêzên parastina civakî jin erkeke pîroz dane ser milên xwe û hewîrdorê zeviyan diparêzin. Jin bi awayekî rêk û pêk berhemên çandiniya xwe qezenc dikin. Plana ku ji bo vê xebatê hatiye pêşxistin, ew e ku her grûpek li ser rêkên ku diçin gundan bendên xwe danîne û rewşê kontrol dikin ta ku demsala çandiniyê û berhevkirina berheman bi rengekî aram derbas bibe. Tevî parastina tax û bajarên xwe jin dîsa berpirsyariyeke mezin hildigirin ser milên xwe. Di vê derbarê de endama hêzên parastina civakî jin giringiya parastinê anî ser ziman û wiha got. Ez Atiya me, hêza Cewherî me, endama hêza Cewherî me. Em derketine parastinê ji bo erda, ji bo Şewatê. Ew hevalê xwe em gelek yanî her şev derdikevin, em 4 û nîv heta 8 li vê dêne. Piştre jî dîsa 8 derdikevin heta 12 bi şev parastina erda dikin û dexla dikin ji bo Şewatê. Yani alem çavê hemû kalmeya li erda me ya. Em dixwazin hemû parastina erda xwe bikin. Yani ne hêza Cewherî tenê, dinya û alem hemû pê rabe. Yani ev çend sala me mûsim nedîtiya. Ev 4-5 ji wextê ehdasa ve ev 12 sala me mûsim nedîtiya. Em dixwazin îsal ha jî hebin. Wallah ev çend sala alemê nanê xweş nexwarî rebene feqîra. û dewleta Tirk jî hemû bi destê wî nakiya. Yani para didî alemê dolara. Yani ev çend cara gelek hevalê me girtina. Heta jinin jî, heta nava de jin jî hene dixwazin erdê me bişewtênin. Em jî nalet û şermezat dikin û nakê wa kesa. û em dixwazin xwediyê seyara jî evê got seyara meşin ber erda re dirê re çixara neavêjin, gemarê neavêjin, kîska neavêjin, haş dexlê hebin, haş mûsim hebin îsal. Em dixwazin got înşaallah mûsimê me qenc bê û em parastina xwe dikin û hemû alîkar bin. Ne hêza Cewherî tenê milet siعيب me re alîkar bê.